فرماندار هێزن ئەمریکا ڕۆژهەڵاتە ناوینج بۆ یەکەمین جار سەردانا ڕۆژئاوای کوردستانê کر û li gel fermandariya hêzên Hesedê civiya. Kenneth McKenzie li Kobanî li gel Mezlûm Ebdî fermandarê giştî yê hêzên Hesedê û Nîroz Ehmed endama fermandariya giştî civiya. Di daxuyaniyekê de McKenzie dibêje karê wan li gel hevbeşên wan ji bo dawîhênana wan çekdarên Daişê komane berdewam e. ام هیچ لسورینه لگل هفبشن خواه لور کار دکن بو بداوی هنانا داعش جه دشتا روجلاتی فراتی. درباره دیلن داعشê di destê Hesedê de McKenzie dibêje ku baştirîn çareserî vegera wan bo wan welatane ku jê hatine. باشترین چارەسەر vegera çekdarên dîl ji bo wan welatên ku jî hatine. Em digel civaka navdewletî li ser vêyekê di peywendiyê de ne. Ev proseyeke hîdî ye. Prose nedibûye leza ku em dixwazin. Hin pêngav me neavêtine. Ûriyeke dirêj li pêş me ye. Piştî ji vîna li gel McKenzie fermandarê giştî yê Hesedê got me pirsgirêkên li ser sînor û şêweyê çareserkirina wan gotûbêj kirin. هەروەها jî xebata hevbeş li dijî rêxistina Daişê ya terorîst. Mezlûm Ebdî هەروەها got planên karê hevbeş di navbera Hesedê û hevpeymaniyê qonaxa bê de hatin behzkirin. Ebdî got nêrîneke hevbeş derbarê piraniya mijar û şêweyê çareserkirina wan de heye. Yekemîn serdana Kenneth McKenzie kojmeha adarê vel şûna Joseph Votel dest bi kar bûye ji bo Rojavayê Kurdistanê hevdem bû li gel serdana James Jeffrey bo Enqerê û gotûbêjkirina mijarên navçeya Aram û çend pirsên din. Hüseyin Umer, Rûdaw.